Silav, êvar baş, roj baş ê vam nû hêvîdarım herkes baş e. Îro jî em ê Rojava li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê nîqaş bikin. Paşê em ê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, pê vegirêdayê em ê meseleya gazê, helwesta Amerîkayê, biryara herî dawî ku Donald Trump bi Netanyahu re bi hev re girtin ji bo velekirina gazê. Em ê wê nîqaş bikin ji Tayyip Erdogan daxuyaniyekê heye bi dijwarî li hember van biryarên Donald Trump derdikeve ka em binêrin gelo Tayyip Erdogan hakikaten helwestekê ciddî girtiye yan heyawan ji hev û du heye tenê xîtabê civaka xwe ya navxayî a li Tirkiye dike. Yani meseleya Gazê, meseleya Filîstîniyan gelo ji xwe re dike malzemeyên navxweyî. Ka em binêrin çawa ye. Mîvanê me îro Ahmed Gulabî derê ye. Em hema nedin seknandinê em bigirin jor xêratinekê lê bikin. Ahmed Gulabî derê merheba bi xêratî. Merhaba, navxêrê Rabî. Çewanî hêvîdarım başî. Spas dikim, hêvîdarım tu jî başî. Gelek spas. Beriya sê çar mehan me bernameyekê çêkiribû, gelek hat ecbandin, hat temaşekirin, eleqeyekê baş hebû. Niha îro ez dixwazim tu hinek ji me re behsa rewşa dawî ya heyeta İmraliyê bikî. Heyeta İmraliyê li pê çi ye, di nava fealiyetekê çawa de ye. 15 Sibatê tê behskirin ku Rêzdar Öcalan peyamekî bi dîmen bişîne. Hem xîtabê dewleta Tirkiye bike, hem jî xîtabê hevalên xwe bike, xîtabê rêxistina xwe bike. Tu li benda peyamekî çawa jî İmraliyê? Dîsa şera silav û her wiha ji temaşevanan re jî silav. Yani heyeta İmraliyê ev weke heyeta demenî ne nav rast yani heyeta dewletê yan jî heyeta İmraliyê belkî me rû bêjin. Yani du cara çû İmraliyê hat daxuyaniyê ku dan yani li gorî min pir zêde naveroka daxuyaniyan tije nebû bi rastî me ro nizanin li İmraliyê çi tê axiftin. Heyeta ku diçe tê daxuyaniyê ku dide yani belkî pir kes bawer dikin heman tişt li İmraliyê hatine axiftin lê belê ez bi xwe pir zêde bawer nakim. 15 Sibatê de tê gotin ku wê daxuyaniyeke nû ji İmraliyê derkeve heta yani li gorî medya Tirkan tê gotin ku mümkün e mesajeke Birêz Öcalan bi vîdeo bê weşandin an jî bêşandin ji bo Qendîlê. Ez bi xwe pir zêde hêvî nakim ku di 15 Sibatê de daxuyaniyeke bêdayîn. Ji ber çi? Ji ber ku yani eger 15 Sibatê de bi rastî daxuyaniyeke çawa tê xwastin bêdayîn yani li gorî min pir şaşe, şaşiyeke dîrokî be wê. Çima ji ber ku 15 Sibatê yani bi taybetî ji bo PKK rojeke reş e. Di roja reş de daxuyaniyeke bêhêvî bêdayîn yani pir zêde jî divê mirov li bendê nebe. Heta ez dibêjim 15 Sibatê de mümkün e qet tu daxuyanîkî jî nêdayîn. Di meha Sibatê de mümkün e daxuyaniyeke bêdayîn bi çûyîna heyetê cardin ji bo İmraliyê vegera heyetê ve mümkün e daxuyaniyeke bêdayîn lê belê ez li benda daxuyaniyek çawa AKP û MHP li hêviyê ye nînim. Ji ber çi? Ji ber ku tê zanîn yani Qendîl va çend roje daxuyaniya dide. Yani bi taybetî Qendîl dide xuyan ku daxuyaniyeke ji İmraliyê derbarê çekdanînê de bêdayîn pir zêde jî ji aliyê Qendîlê ve nayê qebûl kirin. Ev tişt berê wexta jî zaten me gotibû. Kengê şert û mercên İmraliyê yê Birêz Öcalan bêguhertin wê demê mümkün e daxuyaniya ku ji İmraliyê bêdayîn ji alî Qendîlê ve bi awayeke erênî bê pêşwazî kirin. Lê belê em hê ji wê derê dûrin. Yani pir hêviyê xwe yê mezin divê kes bi niha bi taybetî bi çûyîn û hatina heyeta İmraliyê ve girê nede. Yani ne li gorî daxwazên AKP û MHP ez dibêjim wê daxuyaniyekê jî İmraliyê derkeve. Ne zî zaten li gorî ku daxuyaniya heya niha hatine danîn
و yani qasê ku em dişopînin wisa bangeke li gorî daxwaza PKK jî nayîdayîn. Yani ez nabêjim li gorî daxwaza gelê Kurd, lêbelê tenê ji bo li gorî daxwaza PKK jî bangekî wilo wê dernekeve. Ama ev pêvajoyekî ye, ev pêvajo wê dewam bike. Yani çendî jî ji aliyê Devlet Bahçelî ve hatiye destpêkirin, ji aliyê AKP ve jî tê destekkirin. Hineke bi pêvajoya hilbijartinên ku di yani mümkün e di 2026 da 2027 da çêbibe ve girêdaye. Ev pêvajo wê dewam bike, em ê jî bişopînin. Lêbelê ji bo me hasibatê ez bixwe zêde li benda daxuyaniyeke yan jî li benda daxuyanî belê, lêbelê li benda bangekî û çawa tê xwastin nînim. Hin işaret hene xuya dike ku Rêzdar Öcalan ve ne tenê bang li Partiya xwe Partiya Karkerê Kurdistanê bike ve ne tenê bang li Dewleta Tirkiye bike, ew her wiha xîtabê perçinê denên Kurdistanê jî bike, Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, PDK, yeneke. İşaret çi ne? Ez hema bi hevalara parve bikim, ji ber ku heyeta İmraliyê biryar daye dawiya vê heftê biçe Başûrê Kurdistanê, pêşî bi PDK re hevdîtin pêk bîne, paşê jî bi yeneke re nûçeya ku li ser mijarê hatiye amadekirin bi vî şeklî ez pêşî bû xwînên paşê ez li şîrovê te godar bikim. Heyeta İmraliyê wê roja yekşemê yani 16 Sibatê li Hewlêrê bi Mesûd Barzanî bi Nêçîr Barzanî re bicive. Roja duşemê yani roja piştî 17 Sibatê jî ew biçe Silêmaniyê bi serokê yenekê Bafıl Talebanî, Qubat Talebanî û her wiha rayedarên din yên Yekîtî Niştimanî Kurdistanê re bicive. Dem Partiyê li ser mijarê agahî daye ji bo çûyîna heyeta Dem Partiyê ya Başûrê Kurdistanê ez dibêjim heyeta Dem Partî ji ber ku ne tenê ji Pervîn Buldan û Sırrı Süreyya Önder pêktê, her wiha hevserokê DBP Keskin Bayındır, endamên Komisyona Tekiliyên Derve û rayedarên din ên Dem Partî jî di nava vê heyetê de cih digirin. Ew ê dawiya heftê biçin Herêma Kurdistanê bi rayedarên hikûmetê re bicivin. Di Serdanê de hûrguliyê hevdîtinên li İmraliyê wê bêne parvêkirin. Nêrîn pêşniyaz ramanên wan ên li ser vê pêvajoyê wê bêne wergirtin û naverewka ku hatiye wergirtin jî ew ê bibin İmraliyê hevdîtina pêşmede pêşkêşî Rêzdar Abdullah Öcalan bikin. Yani daxuyaniya Dem Partiyê bi vî şeklî ye. Şande beriya niha jî bi partiyên siyasî yê li Meclîsa Tirkiye re hevdîtin pêkanî bû yek bi yek. Ev ji xwe tê zanîn. Wekî din jî çûbû serdana zindanan hem Figen Yüksekdağ hevseroka bereya HDP hem Selahattin Demirtaş, Leyla Güven siyasetmedarên ên girtî ziyaret kiribû. Buhan re civîn pêkanî bû li zindanê. Pêşniyazê wan jî wergirtibû. Qismekî ji wan gihandibû Abdullah Öcalan. Niha çûyîna heyeta İmraliyê ya Başûrê Kurdistanê mirov çawa dikare şîrovê bike? Belê. Yani bi vê pêvajoyê ve girêdayê yani di destpêkê de jî zaten dihate gotin bi taybetî Birêz Mesûd Barzanî bixwe di nava vê çarçoveyê de ye. Yani ew guftûgoyên ku têne kirin bi taybetî derbarê çekdanîna PKK de yani bê Başûrê Kurdistan ne mümkün e. Ev mijar di salên berê de jî ketibû rojevê hatibû nîqaşkirin taybetî. Yani belkî tê bîra hin kesan guftûgoyên Oslo hebûn, hevdîtinên Oslo hebûn. Yani wê demê jî bi taybetî Herêma Başûrê Kurdistanê di rojevê de bû. Yani di nava weke xaleke guftûgoyan bû. Weke parçeyeke wê ez dibînim. Yani agahiyê min ez net bidim tune lêbelê ez wisa difikirim ku bi taybetî di derbarê çekdanîna PKK de yani di Herêma Başûrê Kurdistanê ve tê guftûgo kirin ji ber yani rolekî tu dibê rola Rêzdar Mesûd Barzanî heye ne divan hevdîtinan? Yani rola wî heye ez nabêjim niha lêbelê tê xwastin ku ew jî roleke bilêze. Gelo mümkün e hevdîtina Mazlûm Kobanî a bi Mesûd Barzanî re di vê çarçovê de be?
سدی ست از نابجم ولویه جبر کو چوینا مازوم کوبانی یا اربیله هنه که جدا بو yani te zanîn berê bîstê çile bû berê ku tê dihate xwastin ku bi xwe biçe Amerîka lê belê ji ber hin sedeman ji ber sedemê ku rewşineke aloz bû nikaribû biçe duwê demê de çûyîna wî ya erbîlê çêbû hinek duwê çarçevê de bû lê belê bêguman yani tenê ji bo qehweve xwarinê neçû bi Birêz Mesûd Barzanî ra hevdîtçê nekir Mazlûm Kobanî yani bêguman bi vê pêvajoyê ve girêdayî jî mümkün e hin tişt axifîne lê belê esas mijara herî esasî ku bi Birêz Mesûd Barzanî ra tê axaftin ev heyet e yani heyeta demê ku biçe Başûrê Kurdistanê bi taybetî pişt re jî agahî wê ji îmraliyê re biçin yani bê nêrîna Başûrê Kurdistanê bê riza Başûrê Kurdistanê ez nabêjim yani Başûrê Kurdistanê herêm wê destûr bide ji bo ku PKK çeka dayîne lê belê bê nêrîna Başûrê Kurdistanê pir zehmet e yani ne tenê ji bo dewleta Tirk her wiha ji bo PKK jî girîng e herêma Başûrê Kurdistanê û ez weke tiştekê erênî dibînim lê belê nayvî wateyê ku ez çekdanîna PKK weke tiştekê erênî dibînim eger çekdanîna PKK li gorî çarçeveya ku devlet Bahçelî çêkiriye bibe ev tişteke neyniye bêguman baş e tu wekî kesekî tamam tu wekî kesekî ku Partiya Karkerên Kurdistanê ji nêz ve nastikî bi salan e dişopînî gelo mümkün e rêvebirên vê partiyê rêvebirên kecekê di çarçoveya bangên Rêzdar Öcalan de biryar bidin partiya xwe fes bikin û çekan dayîne yani ev mümkün e ev senaryo yani divê mirov wilo li meselê binêre yani PKK ev pêncî sal e di tekoşe yani dema meriv li dîroka hêzên çekdar binêrin bi taybetî hêzên ku tekoşîne û ji xwe re gotinên hêzên gerîla hema meriv dikarin bêrin emsalê PKK nîne yani li Laosê li Kamboçya li Vietnam û dîsa li İrlanda û her wiha li İspanya li pir deverê din dema meriv binêrin dema tekoşînê yani di navbera 23 sala da diguhere lê belê PKK ev pêncî sal e pêncî sal zêdetir e hema meriv dikarin bêjin ji destêka salê 1970 meriv bigirin ji pêncî salî zêdetir e PKK di tekoş e ev tişteke girîng e bêguman yani meriv dikarin bêjin pêncî sal e PKK damga xwe li dîroka Kurdan xistiye hem jî hewsa rojhata navîn de yani meriv bîne bîra xwe ku rojhata navîn naşibe deverên cuda ê dünyayê jî belê yani dema mera behsa Kurda kir bêguman çawa ku Kurd nava yani rojhata navîn da belave ne bê rojhata navî jî meriv nikarin behsa Kurda bikin yani nayî wateyê ku PKK êdî heya ku bikaribe heya ku here wê çeka destê xwe da bigire rojeke divê ev çek bêne danîn fesihkirina PKK tinekirina PKK tiştekê din berê wexta jî tê zanîn ser kaxizê PKK hate fesihkirin şûna wî da cor be cor rêxistinê din çêbûn lê belê di nava Kurdan da kîjan rêxistin çê bibe nava wê rêxistinê çi dibe bila bibe herkes PKK dizane yani heya ku rêvebirên PKK bin herkes wan rêxistina weke PKK dibîne ji ber vê yekê fesihkirina PKK weke Partiya Karkerên Kurdistan fesih be ne fesih be pir zêde jî ne girîng e hem ji bo Kurdan pir zêde ne girîng e hem ji bo dewleta Tirk jî ne girîng e
Yani PKK ser kağızı bejemme PKK fesih kirdi PKK tine ji bo devleta Türk Kürt'de ne mühime. Ji bo Kurdacı ne mühime. Ji ber ku hezin ku hene aynı vazife dibinin. Yani vakte kevulu eku edi nevnaha hema merut karım bejin ji sali 2010 vir ve ez buxacı duwe qanete dame di divê çek hatıvana danî. Lêbelê dewleta Tirk dewleteke wilo ye ji PKK re ji Kurda ra tu derfetekî din nahêle. Yani PKK eger heyan niha yani ez dibêjim salê 2010 vir ve 15 sale eger PKK 15 sale dixwaze lêbelê çeka da nayîne ev bi helwesta dewleta Tirk girî daye. Niha dewleta Tirk helwesta xwe diguhere yani em wilo dibînin mecbur e biguhere şert û mercên konjonktûra siyasî ya herêma rojhilata navîn û her wiha ya cîhanê dewleta Tirk ferz dike ku xwe biguhere. Lêbelê dewleta Tirk dema xwe diguhere tim berjewendiyê xwe difikire. Tenê berjewendiyê xwe difikire. Ji ber vê yekê destpêka dema dewlet ba çelwê bangê kir yani min jî wî pir kesa jî got em niha jî aynı tiştê dibêjin. Yani ev ji bo taybetî berjewendiyê dewletê hatiye gotin. Eger dewleta Tirk guhertina dixwaze çê bike ne tenê li gorî berjewendiyê dewletê ne tenê li gorî berjewendiyê em bêjin netewa Tirk bike li gorî berjewendiyê gelê Kurd û her wa ji bo berjewendiyên gelê din ku li Anadolu'ya jiyan dikin bike wê demê bêguman PKK çeka dayîne wê tişteke xêrê jê çêbibe. Ama qasê ku ez dibînim niha daxwaza dewleta Tirk ew e ku PKK çeka dayîne bi tevayî PKK û hêzên xwe ku heyan niha çêkiriye hêza ku di nava gel de çêkiriye bike xizmeta dewletê. Mixabin yên ji dem partiyê jî car carna daxuyaniyê şaş jê derdikevin. Yani ev jî ez bi xemgînînekî dişopînim. Kîjan mesela? Yani çawa tê xwastin, çawa AKP û MHP dixwazin duê derbarê da. Mesela Tuncer Bakirhan ji vir di rojberê di derbarê Çanakkale'de tiştekî gotibû. Yani ev tiştekî pir şaş e. Ama ji ber ku daxuyaniya wî li Çanakkale bû, li wê derê çûbû xaftin kiribû ji lewma ye. Ne li Çanakkale'de bel kederê dibe bila bibe. Yani Çanakkale Kürt pir şaş fêm dikin. Dibêjin işte li Çanakkale me jî şer kir. Belê Kurda şer kir. Çanakkale Kürt jî şehîd ketin. Lêbelê li ser hîmê Çanakkale Kürt hatin înkar kirin. Vê divê me rû bêjin. Yani Çanakkale ji bo Kurda tiştekî weke destkeftiyeke baş nîne. Ji ber vê yekê li Çanakkale jî daxuyanî bêdayîn dike derê dibe bêdayîn bila bêdayîn derbarê Çanakkale'de daxuyanî wilo divê neydayîn. Min daxuyaniya Tuncer Bakirhan taybetî yani weke mesajeke piştgiriyê ji vê pêvajoyê ra dît. Pêvajoya Devlet Bahçeli ra. Ez nabêjim pêvajoya Birêz Öcalan dest pê kiriye yan jî pêvajoya ku PKK dixwaze pêş bikeve. Ev pêvajoya heyan niha qasê ku em dişopînin weke pêvajoya Devlet Bahçeli û ya AKP dimeşe. Ji ber ku daxuyaniyê ku heyet dide weke serî de jî min got mi tatmîn nake ku heman daxuyanî ji taybetî sedî sed çawa ku tê gotin ji alî Birêz Öcalan ve tê gotin û ya din yani divê em vê jî baş bizanibin ev pêvajo weke pêvajoya çareseriyê eğer bê dîtin jî weke pêvajoya çareseriya PKK tê dîtin. Yani vê jî dibêje qebûl bikin. Weke pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurdan nîne. Weke pêvajoya çareseriya derd û kulê ku gelê Kurd jiyan dike nîne. Ev pêvajo bi taybetî di çarçovaya ku PKK çeka dayîne de tê meşandin. Ji ber vê yekê Qendîl vîya qebûl nake. Yani ez her wasta Qendîlê jî baş dibînim.
جبر demek beri bi destûrata ez bûm bîra temaşevanan herî dawî ji rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê Fermandar Murad Karayêlan axivî bû. Reportaja wî ji xwe min wekî vîdeo jî parvekirî bû. Wê derê de pir bawekî vekirî dibêje bi peyamekî bi vîdeo yan jî nivîskî îmkana ku rêxistina me çekan berde tune ye. Pir vekirî dibêje. Weke usul jî divê partî kongre xwe pêk bîne û kongre jî em weke fermandar tu jara heqê me tune em zorê li şervanan bikin ji bo ku biçin malê xwe bela bibin ev şervanê me meaşlînin bi pera naxebitin ev hemî dilsozin xwedî îdeolojî ne ancak dibê serokatiya me ji hepsê derkeve were bi xwe ancak wan îqna bike ku çeka dayînin ya daneynin. Yani şertê ku Murad Karayêlan datîne holê şertên pir giranin ew jî ancak danîna çekan müzakere bikin ne çeka dayînin. İja divê çarçovê de merû fehm dike ku îşê dewleta Tirkiye zor e peyama ku ew li bendê ne ji îmraliyê were ez bawer nakim bi kerî wan were yani wisa xuya ye. Niha tiştekî din jî heye ji bo merûv Partiya Karkerên Kurdistanê hinek baştir nas bike bibîne çima çawa bi kîjan şertan da ew qase karî çil salan li ser piyan bisekine dibe em ji bîr nekin ku tim xwe li gorî demê xwe li gorî pêvajoyê guherand şiklê xwe guherand. Mesela di demê herî zehmet de îdeolojiya xwe cî dahîşt îdeolojiya xwe ya destpêkî cî dahîşt guherî piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetan gelek rêxistinên ku pişta xwe didan komünîzmê sosyalîzmê hemî hilweşiyan belav bûn ama Partiya Karkerên Kurdistanê bi çekdarên xwe li ser piyama paşê jî mesela Rojavayê Kurdistanê heye gelo tu jî divê qenaetê de ku PKK şekil guherandiye PKK'ya ku dewleta Tirkiye dibîne îro hebe tune jî êdî dawa Kurd şervanên Kurd rêveberiya Kurdan wê dibin navê cuda da bi şeklê cuda wê karibe tekoşîna xwe bidomîne PKK hebe jî tune jî. Benim yani min nazdekî berê got ev 5 sal 5 sale PKK damga xwe li rojeva Kurdaxistiye li dîroka Kurdaxistiye yani PKK êdî hebe tinebe yani bêguman hêza motor ku ev 5 sale vê tekoşînê meşandiye PKK bixwe ye. PKK bixwe bi taybetî bê ku xwe fesih bike bê ku tune bibe kar û xebatê bike wê destkeftî daha cuda bibe. Ama em xeyal bikin ku yani xeyalê Erdogan û em bêjin Devlet Bahçelî ku rojeke PKK tune be. Yani bêguman ev 5 sale yani zarokê salê 1907 da bûne niha 5 salîne yani tekoşîna ku PKK heya niha meşandiye ev tekoşîn sal erdê namîne cur be cur hêz wê çê bibin yani vê jî divê ez bêjim ev 5 sale PKK vê tekoşînê dimeşîne li gorî hin beşên civaka Kurd bi taybetî ev 5 sal weke salên wendayî hatine derbas kirin. Li gor beşeke civakê jî civaka Kurd bi taybetî ne tenê li Bakurê Kurdistanê li her çarperçeyê Kurdistanê jî ev 5 sal weke destkeftiyê mezin tê dîtin. Yani bi du awad vê merûlê binêrin ji ber çi got ya hêzên gerîla bi taybetî li pir deverên cîhanê ku tekoşîn meşandine di nava 20 û 35 sala da gihîştine encamê an jî têk çûne. Yani hemû hêzên gerîla ku tekoşîn kirine şer meşandine negihîştine serkeftinê. Li Kolombiya fark elene 5 salê zêdetir devam kirin her du ji hev veqet yani. Fakat yani destkeftî wan cuda ne dema merûv li PKK binêrin
PKK hinekî cuda ji ber wî yekê hineke beşên civakê dibêjin ev pêncî pênc sal weke salên wendayî em dibînin. Lêbelê ez xewlo nabînim pêncî pênc sal e PKK mero dikarin bêjin di nava civaka Kurd de şoreşekî çêkiriye. Yani şoreşeke fikir û raman çêbûye. Şoreşeke zanyarî çêbûye. Pir kesên ku niha li dij PKK'nê jî dema diaxivin mero di axiftinê wan da fêm dikin ku pir tişt ji PKK girtine. Pir tişt PKK fêm bûne. Yani yê ku li dij PKK jî niha disekinin bi gotinê xwe ve bi pratika xwe ve li dij PKK'nê jî ew bi xwe jî ji PKK pir tişt hîn bûne. Ji ber vê yekê yani ev pêncî pênc sal weke destkeftiyê pir mezin mero nebînin jî lêbelê di nav da destkeftiyê baş jî hene û civaka Kurd êdî ne mümkün e vegere salên beriya 1907 PKK em li gorî Erdoğan û Bahçeliî em bêjin xeyal bikin ku rojekê PKK tune be jî yani ez wisa bawerim ku bi dehan partî rêxistin û hêzên Kurdan wê çê bibin wê dîsa heman tekoşînê bimeşînin. Ev weke destkefteke divê mero bibînin. Fakat di aliyê pratikî da yani qasê ku PKK heyana tekoşîn meşandiye aqasa destkeftî çêbûne, aqasa rêxistin hene, aqasa hêz hene meriv nikarin bifikirin ku rojeke PKK li ortê tune be. Yani PKK weke Partiya Karkerên Kurdistan sê hev herf mümkün e tune be. Ev berê wexta jî çêbû. Lêbelê ji vir şûn da jî çê nabe aqasa hêz û rêxistin wisa di demekê de tune nabe. Erê tebasa şoreşan kir şoreşê ku bi vê wesilê di nava civaka Kurd de çêbiye mero dikare balê bikişîne ser şoreşa civakî jî weke numune mesela pirsgirêka Sünnî Elewiyan di nava civaka Kurd de êdî bi temamî bi dawî biye meseleya eşîret jiyana eşîretwarî bi dawî biye meseleya ew giraniya ol bawerî dîn ya di nava civakê de êdî gîştiye deverekî ku însan bi wê hevûdû suçbar nakin qet nebe nabe sebebê şerê navxweyî di wê manê de yek jî şoreşa zîhnî rast e çawa ku te bas kir mesela canan bi wesilêya YouTubeê yan jî xebatê me televizyonê ez heyranê ciwanên Rojavayê Kurdistanê me genç telefon dikin rojnamevanê me yê ciwan tu nêrî pir xweş xwe îfade dikin pir xweş astêya wan ya perwerdiyê gelekî pêşketiye ve hakikaten mirova şad ke li Rojava niha êdî em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin anha astêya siyasî ku Rojavayê Kurdistanê gîştiye rêveberiya xweser tekîliya wan ya bi hikûmeta nû ya Şamê re qet tu çawa dibînî çawa fotoğrafî dikarî bikişînî anha em di kîjan astêdane rojên li gorî rojên destpêkê hin tirs endîşe fikar hebûn rojên destpêkê wextê ku Şam hat bi destxistin li gorî roja ewil û îro tu bidî berhev Kurd zêdetir bi quwet bûne bi hêz bûne yan rewş çawa ye hêjî hasasê gelo. Belê yani ez bixwe di rojên destpêkê de jî yani dema HTŞ jî Îdlibê derket ber bi Helebê hema Humus Şamê çû wê demê jî min bixwe tirseke yani ez nefikirîm ku ji bo Kurda tişteke pir xeter wê çêbibe. Çima ji ber ku ji HTŞ zêdetir peyede xwedî tecrübeyetiye. Yani Kurdên Rojava xwedî tecrübeyetîne. HTŞ tê zanîn bi taybetî ji sala 2017 şûn da li Îdlibê ji xwe re Ergalek eweke em bêjin derfetên xweser ji xwe re çêkir û tecrübe li wê derê ji xwe re pêşxist. Lêbelê peyê de ji salê 2012 vir va. Yani hema 6-7 sala ji HTŞ zêdetir
درشتر لروجاوا خودی تجربه نه تنی خودی تجربه که عسکریه هر وها خودی تجربه که جواکیه جواکی بری بده به و هر وها پرورده دمشینه دیسا دوار آبوری دا دوار دیپلماسی دا کارو خباته که گرینگ دمشینه یعنی تجربه که لروجاوا چی ببو او تجربه هر کدوچه زیده ترجی لپیشتی که و بیه که وکه ترسه که تجاره که من ندید و هتشه نهال شامیه اقتدار تی گوتن دستیوی دایه لیبری بگمان دوی مرف نیزید بودن یعنی چقاس اقتدار دستی هتشه دایه و دوی هم باش بزانه بین که او کسی که آنها دناوا ریخستنین دولت یه سوریه ده کارو خبات دمشینن سدی حشتی وی خباتکاری کمن خباتکاری دما بعاص او اساس سوریه بریوه ده نه هتشه بریوه ده هتشه وکه چاتیه که لجور دیگرتن به تایبتی با آلیکاریا دولت ترک و هر وها تزانین سعودی عربستان قطر و هن هزدن سرنگاه تگرتن و که ریوبریا سوریه تنشان لیبر ev و که ریوبریه که مشروع نینه zaten هلبجارتن چه نبیه و تی گوتن که حیا 4 سال دیجی و هلبجارتن چه نبه دستورا بنگهین تنه جبر بیه که کردین روجاوا هته şey ناترسن ریوبریا سوریه ناترسن جبر چند روز بری مازلوم کوبانی داخوانیه که دابو داخوانیه که دجی دابو گوتو به ام جهت اشی خورترن ام چه ما جهت اشی بترسن هزیمه لشکری هم جهت اشی زیدترن و هم جی تجربه ما عسکری جهت اشی زیدتره دوار آبوری دا جی دما مرو بنیرن نوا سوریه yani با آوایی که گشتی دما مرو سوریه بنیره همه سدی پنجی زیدتر دولمندیا بن عرد و یا سر عرد لحریما روجاوایه و هر وها دوار دیپلماسیه ده جمعه بنیرن هزین مزن یه جیهانه کل دیجی روجاوانه تنن yani kendi he statüya Rojava ne hattı ve naskırınca Alivan hezanva yani Amerika, Rusya, Çin, yekitiya Avrupa leveri evnay ve vateyku de demi peşte hatta ne pırzedeci dereng statüya Rojava ve Ali pır hezin cihane ve ben naskırın. Çima sebep ekidinci eveku yani tezanin heteşebbuha ve ke berdevamiya el-Kaide'ye. Yani el-Kaide bir hayana heteşebbür duhada guhertin çekir u buhaji heteşej hıfzı hicde hab hezin hatta hezin ku merud vejin hezin terörist çebiye u dinavda tır kesin ku buhan nej Suriye neji dinavda heteşeda cihdigirin u nahaji heteşe u antiye vezirci و هم ولاتیا سوریه جی دایوان هزکه ولو بگمان نجبو امریکا نجبو یکیتیا اروپا تایبتی و جبو روسیا جی دوی مرو بیجن pardon بوی حالی خواجی رادبن جریوبریا خاصه رادبیجن جقاسه رادبیجن بلا شروان نه سوریه‌ای ج سوریه درکبن لهرما و او جوا که پارادوکسیه yani zaten dema ve daxuyaniye dan Revebirin Rojava jî bersiv dawan. Yani Revebirin Rojava gotin ve çiqas Özbek, Çeçen, Çerkez, nizanım Afgan ve kirine hemwelatiye Suriye hûn dibêjin aqasa sale ev bi mera li dij rejima Suriye şer dikin. Di nava me da jî Kurdên Bakur, Kurdên Rojhilat, Kurdê Başûr 10 sala zêdetir van nîzikê 15 sala ye bi me ra şer dikin û her wiha li Rojava ker û kar û xebatekê dimeşînî ker û emega wan heye em jî we demê wan dikin hemwelatiyê Rojava yani heteşê ji vîya ra hê bersiv nedaye heteşê nikare dersiv bide yani bi kurtasî heteşê neçar e ki daxuyaniyê ku ji heteşê tenê jî em wilo dibînin
neçare bi rêveberiya xweser ya Rojava ra li hev hatineke çêbike. Mecburin bi statüya Rojava nas bikin û Rojava eğer bibe parçeyeke Sûriye ji bo heteşê jî ji bo giştî Sûriye jî ve weke dewlemendiyeke mezin. Yani bira dawa bikin ku bêjin Rojava niha serxwebûna xwe naxwaze. Yani heteşe yan jî rêveberên Sûriye divê wilo bifikirin. Yani dawa bikin ku Rojava niha serxwebûna xwe naxwaze, Rojava dixwaze weke parçeyeke Sûriye bibîne lêbelê xwedî rêveberiyeke xweser be. Ev ji bo berjewendiyê giştî yê Sûriye weke derfetekiye divê bêdîtin û Rojava ji bo berjewendiyê xwe jî bêguman wilo fikire ya rast jî ew e zaten. Yani ne mümkün e merû bifikirin ku herêmeke weke Rojava serxwebûna xwe êlan bike, hêzên ku wî destek bikin jî wê tunebin. Ya herî baş daxwaza wana ya statüyeke otonom ji bo Rojava weke parçeyeke Sûriye. Lêbelê divir da mijarê din derdikevin holê. Tê zanîn Başûrê Kurdistanê jî weke herêmeke otonom e. Lêbelê di pir aliyan da Başûrê Kurdistanê bi rêveberiya navendî ya Bexdatê ve girêdayî. Mixabin peşmerge jî bo wê derê ve girêdan. Peşmerge jî bi artêşa Iraqê ve girêdan û dema Iraq ji Bexdatê meaşê peşmergan neşîne, peşmerge nikarin zarê xwe xwedî bikin. Divê ev ji bo Rojava weke dersek be. Hêza leşkerî ya Rojava divê nekeve divê nebe weke hêza peşmergeyên Başûrê Kurdistanê. Hêza leşkerî ya Rojava weke hêzeke xweser divê bibîne. Bêguman di warê bürokratîk da bi artêşa Sûriye ve wê girêdayîna wî hebe lêbelê divê xwe nexe weke peşmergeyên Başûrê Kurdistanê û her wiha di warê aborî da jî çawa ku min got sedî pêncî zêdetir dewlemendiya ser'ed û ya bin'et ya Sûriye ser axa Rojava ye. Ji ber vê yekê jî guftûgo dema di derbarê statüya Rojavayê Kurdistanê da bêne kirin xala leşkerî ya parastinê û her wiha ya aborî divê taybetî bêne guftûgo kirin. Divir da dewleta Tirk astenga herî mezin e. Astenga herî mezin dewleta Tirk çêdike. Vê derê de em hema formûle bikin rêveberiya xweser divê bi her aliyê ve xweser be. Ji alî aborî ve xweseriya xwe biparêze. Di perwerdê de xweseriya xwe biparêze. Yani sîstema perwerdê müfredat nekeve bin bandora Şamê. Ji ber ku pergala wan, sîstema wan, îdeolojiya wan dibe ku cuda be ama di perwerde rêveberiya xweser dibe xweser be. Li gorî cewherî herêmê be. Sedemê jî hene. Sedemê jî alî aborî ve ser bixwe be. Askerî ve perwerdê ve civakî ve xweser be heway. Ev yek. û ya dijî dijberiya dewleta Tirkiye te bas kir. Ez hema pê vegirêdim. Dewleta Tirkiye belkî jî bi vê armancê hewl da bi İmraliyê re diyalog bide dest pêkirin. Belkî jî dijberiya xwe ya li Rojavayê Kurdistanê dixwaze bixe pratîkê jî. Tu bawer dikî ku peyama Rêzdar Öcalan bandorekî çawa li projeyên Rojavayê Kurdistanê bike? Zaten ew pêvajoya ku ji aliyê Bahçelî ve hate dest pêkirin beşeke xwe derbarê Rojava da ye. Yani bê Rojava mirov nikare vê bifikire. Yani ji bo taybetî Rojava vê jî ji bo ku em ji bîr nekin bêjim. Yani di pir aliya da bêguman Rojava divê xweser be. Lêbelê dema yani hemû tiştara ser xweser bû jî êdî xweserî jî namîne. Yani wê demê serbixwe dibe. Di çi aliyê da Rojava dikare bi
Suriye ra girêdayî be duwarê kar û xebatê dîplomasiyê de. Yani karê têkiliyên derve de bêguman yani Rojava bi Şamê ve girêdayî dibe bimîne. û her wiha Rojava dema dibêje xweser tenê bi sînorê Rojava ve jî girêdayî nemîne, Rojava divê bandorê li ser rêveberiya Şamê jî bike. Yani ne ku Rojava tenê bi Rojava ve bi sînor bimîne. Dema Rojava bi Rojava ra sînor ma xweseriya xwe tenê di nava sînorê Rojava da dît ew weke tehlûke ye. Divê Rojava bi taybetî li ser rêveberiya Şamê jî bandora xwe çêbike. Mesela serokê Sûriye dikare Kurd be, serok dikare Ereb be, serokwezîr Kurd be. Çawa ku li Iraqê çêkirin lêberî li Iraqê ev tişt hineke şematik maye. Yani serokê Iraqê çiqa jî Kurd be pir zêde fonksiyona xwe em nabînin. Lêbelê Rojava ji ber vê yekê jî divê dersê ji Başûrê Kurdistanê ji Iraqê derbixe û bandora xwe li ser rêveberiya Şamê jî çêbike. Em werin guftûgoyên di derbarê yani li İmraliyê ku derbarê Rojava de. Bêguman yek ez tenê bala te bikişînim min van tespîtên te min ev tespîta te gelek jî hez kir û tespîta duyem jî tê kiriye min gotiye bila hete şedua bike ku rêveberiya xwe ser serxwebûna xwe îlan neke. Ev cara yekê me ez dibihîsim ewî min weke manşet derxist pêş ya duyem jî rêveberiya xwe ser di nava xwe de xwe ser be li Şamê jî şirîgê destvatayî bandorê çêbike. Aynen. û yadin yani mesela perwerdê jî divê em bêjin yani perwerda Sûriye tê zanîn bi tîpê Erebî ye. Kurdî bi taybetî kurmanciya ku li Rojavayê Kurdistanê tê axaftin ne mümkün e bi tîpê Erebî bênivîsandin. Ji ber vê yekê jî perwerda Rojava mecbur xweser be. Yani li Rojava perwerda ku bê çêkirin ew perwerde nikare bi Şamê ve girêdayî be. Jalî îdeolojîk ve jî ne mümkün e. Aliyê îdeolojîk ve jî bêguman ne mümkün e. Lêbelê bi taybetî di aliyê perwerdê de yani tîp pir muhim in. Bi tîpê Erebî kurmancî tu nikarî binivîsînî. Ji ber vê yekê jî li Şamê bi tîpê Erebî wê bênivîsandin, li Rojava wê bi tîpê Latînî bênivîsandin. Şaşiyeke mezin kirin Kurdê me Başûrê mezin mixabin ez vê tim jî dibêjim. Yani soranî hinekî daha zêdetir nîzîkê tîpê Erebî ye. Soranî bi tîpê Erebî dinivîsîne. Halbuki soranî bi tîpê Latînî bênivîsandin em kurman jî rehet dikarin soranî bixwînin û fêm jî bikin. Li Rojavayê Kurdistanê soran tunin. Ji ber vê yekê jî perwerda Rojava zaten lazim e xweser be û bi rêveberiya Rojava ve girêdayî be. Em werin guftûgoyên ku li İmraliyê çê dibin di derbarê Rojava da. Ev xaleke pir girîng e. Çima ji ber ku yani ji bo dewleta Tirk aniha tekoşîna ku PKK li ser axa Bakurê Kurdistanê dimeşîne cuda Rojavayê Kurdistanê cuda ye. Heta me karin bêjin ya ku herî zêdetir dewleta Tirk ditirsîne Rojava ye. Yani eğer Rojava bibe xwedî statûyeke xweser çawa ku min got duwarê leşkerî de jî yani parastina sînor ya Rojava jî ji aliyê hêzên Rojava ve bê çêkirin û her wiha duwarê aborî de jî eğer danûstandin di navbera Rojava û Tirkiye da bên çêkirin duwarê aborî da dewleta Tirk tirsa ku herî zêde dibîne jî ev e naxwaze rojeke sînor de hêzên Rojava hebin li aliyeke hêzê Rojava li aliyeke leşkerê Tirk hebin. Vê naxwaze. Ya din naxwaze ku li Rojava her karê aborî ku çê dibe dibin bandora rêveberiya Rojava da be ji ber ku er dibin bandora rêveberiya Rojava da be herî zêdetir wê Kurd wê derê kar û xebatê bikin. Yani karmendên Kurd yê Bakurê Kurdistanê yê Başûrê Kurdistanê û her wiha mümkün e yê
parçaydın Kurdên Avrupayê bin yan jî yê Rojhilat bin. Dewleta Tirk vê jî naxwaze anha guftûgoyê ku li İmraliyê tê çêkirin ew e ku wê atmosferê kêm bikin. Yani Rojava ji bo dewleta Tirk nebe tehlikeyeke. Zaten dewleta Tirk dizane ne mümkün e êdî li pêşiya statûyeke xweser ya Rojava astengiyeke pir mezin çêbike. Ew bixwazin nexwazin statûyeke xweser ji bo Rojava zaten tê çêkirin, tê qebûlkirin di asta navnetewê de jî tê qebûlkirin. Lêbelê ew dixwazin ku ew statûya ku li Rojava çêbibe di bin bandora Tirkiye de be. Yani ya ku herî zêde dewleta Tirk dixwaze li İmraliyê pêk bîne ev e. Lêbelê ez texmîn nakim Birêz Öcalan bi taybetî di wê derbarê da ji hêzên Rojava tişteke bixwaze. Dewleta Tirk niha da spot hazir kirine. Yani dewleta Tirk bi çapemeniya xwe ve spota hazir kirine wê Abdullah Öcalan bangê li YPG jî bike çeka dayne biçin tevli artêşa navendî ya Sûriye bibin. Ne mümkün e? Çawa ku me got ne mümkün e bi van gotinan, bi van daxwazan pekeke çeka dayne ne mümkün e YPG jî biçe tevli artêşa navendî ya Sûriye bibe. YPG weke hêzeke Rojava neçare li Rojava bimîne. Neçare. Ji ber ku ji 2010 vir ve 15 sale li Rojava bi hezaran bi dehan hezaran Kurd şehîd ketine. Hêza Rojava çi hêza siyasî be çi hêza leşkerî be neçare ku vê tekoşînê bi xweseriyeke xweser yani ne xweseriyeke weke Başûrê Kurdistanê bi xweseriyeke rast divê vê tekoşînê bi encam bike. Lewma jî ez dibêjim yani di derbarê Rojava da ew hêviyê AKP û MHP jî İmraliyê dikin ew hêvî jî wê pêk nê. Mesela Amerika çi dibe? Amerika çawa dinêre li meselê? Yani belê. Zaten van roja tê niqaşkirin ku dibêjin Trump gotiye em ê leşkerê xwe ji Sûriyê bikişînin. Ew derket holê nûçeyekî bibore derket holê ku nûçeyek dere we NBC de canîkekî Tirk xisûsî vê derdixin pêş. Yani Trump mümkün e Trump bêje ji ber ku Trump keseke sansasyonel e pir tiştê sansasyonel dibêje a do di derbarê Kanada'da tiştekî got, Grönlandê da tiştekî got û roja din jî gotinê xwe guher. Yani Trump dikare bêje lêbelê rêveberiya kur ya Amerika ne mümkün e leşkerê xwe ji Sûriyê bikişîne. Tê gotin ku işte Trump gotiye em ê gazê ji Filîstîniya vala bikin. Filîstînî we ji gazê derbikevin, gazê bikeve bin bandora Amerika, hêdî Amerika wê gazê bike weke herêmeke turîstîk ji ber vê yekê jî ew teorî wilo pê pêş yani dibêjin wê Amerika leşkerê xwe ji Sûriyê bikişîne ber bi gazê bibe tiştekî wilo jî wê nebe. Yani eger Amerika xwe ji Sûriyê bikişîne yani ji bo berjewendiyên dewleta Kur ya Amerika weke xetayeke mezin e. Çima bibore virgül bixe gotina xwe wê rojê mîvanekî min jî dibêje Ehmed Pelda dibêje eger Amerika li wê derê konsolosxana xwe veke nûnertiya xwe li Rojavayê Kurdistanê veke wê derê naske ji aliyê eskerî ve eger vekişiye be jî ne mesele ye. Aliyê siyasî eger bimîne temam e. Ew çi dibînî? Yani beriya ku Amerika statûya xweser ya Rojava nas bike zaten li wê derê tiştekî jî nikare vebike. Konsolosekî jî nikare vebike. Divê beriya her tiştî statûya xweser ya Rojava bê naskirin. Dema statûya xweser ya Rojava hate naskirin Amerika li Sûriyê eskera leşkerê xwe nehêle jî pir zêde negirîniye lêbelê ev nayê fikirandin. Yani ji ber ku Sûriye ne
ولاتeke dine. Li Sûriye ji bo ku Amerîka hebûna xwe biparêze, mesele ew nîne ala xwe li ser bînavahiyeke biçîkîne. Hebûna wî divê warê leşkerî de jî bê xurtkirin. Duwarê leşkerî de kîjan hêz li Sûriyê hebe ew hêz li Sûriyê heye. Ji bo Rûsyayê jî ev ji ber vê yekê jî Rûsyayê hêza xwe ji Sûriyê nekişand. Yani kendi zayıf hinekî sıvık kir, dîsa jî li Sûriyê ana hebûna Rûsyayê heye û dîsa İran hebûna xwe çiqa jî tê gotin ku İranê hebûna xwe tamamen ji hebûna xwe ya leşkerî ji Sûriyê derxistiye ew jî ne rast e. Li Sûriyê hebûna İranê heye lêbelê bi awayeke din heye. Yani derê bi awayeke aşkere hebûna İranê hebû lêbelê İran tamamen niha xwe ji Sûriyê nekişandiye li Sûriyê heye. Ji ber vê yekê jî hêzeke weke Amerîka ne mümkün e xwe ji Sûriyê bikişîne. Eğer Amerîka leşkerê xwe ji Sûriyê derbixe, yani tê wî manî ev împaratora ku em weke Amerîka nas dikin ne waqasa jî xurt e. Ya din Yekîtiya Avrupa jî divirda xwedî faktöreke giring e. Avrupa her ku diçe zêdetir li rojhilata navîn dixwaze bibe hêz. Ev jî ji bo me Kurdan tişteke baş e, divê em baş bibînin. Di nava hêza Yekîtiya Avrupayê de tê zanîn ku Fransa weke serkêşiyeke siyasî dikişîne. Yani weke serokê siyasî yê Yekîtiya Avrupayê Fransa. Fransa jî em dizanin nêzîkatiya Fransa li taybetî li Kurdên Rojava jî cuda ye. Yani Fransa ez bawer dikim welatê ku herî zûtirîn statûya xweser ya Rojava nas bike yek ji wan welata ye. û her ku diçe di nava Yekîtiya Avrupayê da bandora Fransa di derbarê Rojava da jî girantir dibe. Ana di nava welatên Yekîtiya Avrupayê hemî de kîjan kengê endamên rêveberiya xweser ya yan jî endamên rêveberiya Rojava em bêjin bixwazin bi kîjan berpirsyarê welatên Yekîtiya Avrupayê ra hevdîtina çê bikin ji wan ra kes nabêje na. Lêberê divê noxtê de zayîfîkî heye ew tiştekî dine. Yani zayîfîkî xebatên siyasî yê dîplomatîk taybetî di aliyê Rojava da heye. Awî tu bidomîne tu ji gotina xwe ji bîr neke roja sêzdê Sibatê yani pênşemiyê yani sê rojê din Fransa konferansek taybet li ser Sûriye amade dikin. Rêveberiya xweser jî vexwendiye ji wê derê jî nûnertên tevlî dibin ama ji Tirkiyê kesek hatiye vexwendin ne hatiye vexwendin ez wî nizanim. Yani gotinê te de jî agahiyekî mühim e. Nihat tu ew ê rexnetkî dîplomasiya Rojavayê Kurdistanê li Avrupayê ez rexne nakim. Yani rexne dema hebe neyê kirin meru rexne dikin. Yani ev jî normal e ji ber ku Rojava yani hêzeke nû ye. Mixabin bi salan yani PKK van nîzîkê 30 sal e li Avrupa kar û xebateke dîplomatîk dimeşîne bi taybetî di nav da Kurdên Rojava hema tune bû. Yani ji Kurdên Rojava zêde kesên ku di nava kar û xebatên PKK yê dîplomatîk de bûn xwedî tecrübe tune bû. Ev çend salê dawiye hêdî bi navê Rojava kar û xebateke dîplomatîk tê meşandin ew jî normal e. Lêberê rêveberiya Rojava dikare daha zêdetir giraniya xwe bide ser. Yani daha zêdetir giraniya xwe bide kar û xebatê dîplomatîk taybetî ji bo welatên Yekîtiya Avrupayê. Bala Rojava zêdetir li ser Amerîkayê ez dizanim. Normal e jî ji ber ku bi alîkariya Amerîka heya niha duwarê leşkerî da li ser nigaman. Lêberê divê ji vir şûn de êdî bizanibin ku Yekîtiya Avrupayê jî her ku diçe zêdetir bi bandor dibe di rojhilata navîn da bi taybetî di Sûriyê de û Kurdê Rojava bixwazin dikarin zêdetir ji hêza Yekîtiya Avrupayê sûd werbigirin.
yani yekîtiya Avrupa nîzîkê rojhilata navîne yek ya dudiya duwarê dîrokî de jî em binêrin di navbera bi taybetî welatê weke Fransa û Sûriyê de jî tekîliyên dîrokî hene yani ji vir heftê heştê sal berê tê zanîn ku heya salê 1960 jî bandora Fransa li Sûriyê hebû. Sûriye di bin bandora Fransayê de bû. Ji ber vê yekê jî zêdetir kar û xebatê dîplomatîk yê rojava dikarin li welatên Yekîtiya Avrupayê bê neşandin. Ev jî ne jî bîrkirin lezekî berê min got duwarê karê derve de xebatê karê derve de dema pêş de rojava bêguman wê daxilê kar û xebatê Şamê ve kar û xebatê derve yê ku ji Şamê tê neşandin. Evvelê em dizanin ku li hemû welata wilo ye mesela welateke federal li kîjan welatê konsolosa xwe hebe yan jî em bêjin balyozxana xwe hebe duwê balyozxanê de nûnerê herêmên xweser jî hene. Mesela ev ji bo Iraqê jî wilo ye. Tu bişî kîjan balyozxana Iraqê duwê balyozxanê de nûnerê herêma Başûrê Kurdistanê jî heye. Ji ber vê yekê jî yani kar û xebatê dîplomatîk çiqa jî bi Şamê ve girêdayî bê meşandin rêveberiya xweser ya rojava di nava kar û xebatên dîplomatîk yê navendî Sûriyê de dikarin kar û xebatên dîplomatîk bi taybetî ji bo rojava jî bimeşin. Gelek spas me tam saata xwe tijî kir 6 deqe derbas bûn mîna av derbas bû ne zû bihorî bi vê wesilê eştera spas dikim eger gotinê tê dawî tune bin tiştê ku min ji bîr kirimin ji te pirsim. Na yani pir tişt hene em dikarin biaxivin weke gotina dawî tiştekî ez bêjim nîne. Baş e hevanû ez xatir ji we bixwazim Ehmed Gulabî dere mala te ava ji bo tevlîbûna te şîrovên balkê Ben baş. dem baş silav.